Dem baş. Hûn hemû bi xêr hatin vê xeleka podcasta Kosmo Kurdî, bêjere we ez Celîl Kaya. Belê, wekî me got, Kurdên Îranê vê dawiyê ji ber şerê Îranê gelek di rojevê de ne, lê hin ji wan Kurdan gelek dûrî Kurdistanê ne û pir nayên naskirin. Kurdên Xoresanê. Em ê jî vê heftê bi Mehdî Caferzade re li ser Kurdên Xoresanê bipeyivin. Birêz Caferzade endezyarî xwendiye, mastira xwe li ser ziman û çanda kurdî kiriye û niha li cem Zanîngeha Freiburgê di warê teknolojî û zimannasiyê de doktora xwe dike. Di vê çarçoveyê de aqilê çêkirî hînî kurdî jî dike. Camêr her wiha çendîn pirtûk wergerandine û endamê Koma Kurmancî ya Enstîtuya Kurdî ya Parîsê ye. Kerem kin Kosmo Kurdî dest pê dike. Keke Mehdî Caferzade dem baş û tu bi xêr hatî Kosmo Kurdî. Gelek spas ji bo vexwendina we. Ez kêfxweş im ku li vê derê em carek din hevdu dibînin. Belê û em jî kêfxweş im ku em niha wekî Kurdekî ji Xoresanê tu li cem me yî em gelek spasiya te dikin. Gelek pirsiyên me hene lê destpêkê de wê ji te bipirsim ez ê ji te bipirsim Kurdên Xoresanê kî ne? Lê ez zanim bersiva wê pirsê gelek berfireh e. Loma dixwaze em gav bi gav herin. Destpêkê de em bipirsin Kurdên Xoresanê çi qas in, li kê derê ne? Em dibêjin Xoresan sînora Turkmenistanê lê tu bi hûrgulî ji me re behsa wê derê bike. Kerem ke. Belê, bi rastî jî ev pirs gelek berfireh e lê em ê hewl bidin heta hêdî hêdî em ê behsa wê bikin. Xorasan Niha li tiştê Xorasanê ku em a niha behs dikin li Bakur Rojhilatê Îranê yanî li ser sinûrê navbera Îran û Tirkmenistanê ji aliyê cografî û erdnîgariyê ve li wê derê ye. Lê di konteksta dîrokî de Xorasan cihê gelek mezin e yanî ez ez behsa wê nakim lê gelek beşên Tirkmenistanê û ez bêjim heta deverên Semerkend û Buxara û heta Ozbekistanê wan deran û beşek ji Efxanistanê ev bi awayekî tarîxî navê wê derê wek Xurasan dihate gotin û di yanî di belgeyên dîrokî de jî wisa tê binavkirin heta ew seyahên ereb û pirtûkên beriya hezar salan her tim wan deveran wek Xurasan binav dikin. Lê em em vegerin ser Kurdan, Kurd yanî me behsa Kurdan Kurdên Xurasanê em bikin. Li wê derê nifûsek bi qasî ku helbet belgeyên dîrok em em bêjin îstatîstîk tiştek tune belge tune ku em bi awayek fermî bêjin 10 kes li wê derê ne, 10 milyon kes li wê derê ne, 2 milyon kes li wê derê ne. Lê kêm zêde derdora 3 milyon Kurd li wê derê dijîn û piraniya yanî Hema hema hemû jî kurmanc in. Dibe ku ji em diyalektên din ê kurdî jî hatibin wê derê lê li wê derê hemû bûne kurmanc. Yanî li wê derê her kes hatiye, kurdên her deverê hatine, her eşîr hatiye, ketiye Xorasanê, piştî demekê bûye bûye kurmanc. Yanî li wê derê tenê mirov kurmancî dibîze. Mesela devokên din yên diyalektên din yên kurmanc yên kurdî li wê derê min nebihîstiye yanî. Erê. Wisa. Belê, îca ew deverê ku niha em dibên Xoresan li Îranê jî ez bawer dikim Xoresan sê perçe yî. Xoresana Bakur, Başûr û Naverast. Îca cihê ku Kurd lê dijîn deverên em bêjin berbelav in yan navçeyekê, nahiyeyekê tenê Kurd lê dijîn hene yan belavbûna wan çawa yî? Belê, beriya beriya çend salan ev dever bi giştî navê wî Xorasan bû. Lê ji ber ku gelek berfireh bû û mezintirîn eyaleta Îranê navê wî Xorasan bû. Paşê kirin sê parçeyan wek ku te got Xorasana Başûrî heye, Xorasana Bakûrî heye û Xorasana Rezewî. Yanî Rezewî ew dever yanî wek te got navîn yan navendî ew Rezewî ye navê ye. Îca piraniya Kurdên Xorasanê li devera Xorasana Bakûr û Xorasana Rezewî dijîn. Yanî li wê derê ji ber ku hejmarek zêde ye, belav bûne yanî bawayek mirov nikare tam veqetîne bêje tam li ku dijîn. Lê piranî li Bakur Rojhilatê yanî Xurasanê ne. Belê. Belê. Ê te behsa wê kir piraniya wan kurmancî axêfin ez ê werim ser ziman ango piraniya kesên ku çûne ji deverekê çûne yangî ji kê derê hatin û çawa hatin ango devere yek dever e, deverên cihê cihê ye û dîroka hatina wan û şêwaza hatina wan belkî tu hinek ji me re rave bike. Belê. Yani dîsa mirov dema dixwaze behsa tiştek dîrokî bike bi rastî gelek caran em divê behsa arşîvan bikin ku mixabin arşîv gelek tune in. Yani behsa Kurdên Xurasanê pir hindik di arşîvên Kurdan de bi giştî yanî arşîvê Kurdan hindik in lê arşîvên em bêjin behsa Osmaniyan yan Sefewiyan em bikin kêm behsa Kurdan dikin. Lê mesela ev e ku. Yanî koçek heye. Em dizanin ku koçek ji Kurdistanê ber bi Xurasanê ve çêbûye di serdemekê de. Lê di gelek çavkaniyan de beriya vê koçê ku em behs bikin serdema Siltan Selîm dibêjin yanî serdema beriya 1514 wan deman e ku koçek li wê erê yanî piştî şerê Çaldiranê diyar e ev tişt çêbûye. Şerê Çaldiranê 1514 bû piştî wê diyar e koçek heye lê beriya vê koçê Hejmarek gelek zêde ji Kurdan li wê derê hene û dijiyane û gelek gerokên Ereb di çavkaniyê xwe de behsa wan kirine. Heta mesela carekê di çavkaniyekê de yek ji van gerokên Ereb seyyah ji bidin seyyah yanî ev yên ku digerin û qeyd dikin, veqayan qeyd dikin, dibêje ez li Xurasanê li nêzîkê Nêşabûrê rastî Eşîrek Kurd hatin, dibêje Amarî, ku 700 konê wan hebûn. Yanî diyar e beriya yanî beriya van koçan, beriya ku em behsa koça Kurdan ber bi Xurasanê ve bikin, ev dever deverê Kurdan yanî welatê Kurdan e li wê derê. Lê paşê dîsa ev çûn û hatin her tim hebûye. Hinek caran Kurd çûne wê derê, hinek caran vegeriyane. Em ê dîsa behsa dawiyê behsa Elewiyan bikin ku çima dibêjin em ji Xurasanê hatine. Mesela gelek kesan mirov dibîne ev yên ku Elewî ne bi taybet derdora Dêrsîmê. Ji wan deran min bi xwe li vê derê pir kes nas kirine hema tu dibêjî Xurasan dibêje a em ji Xurasanê hatine. Kalikê min gotiye ku em ji Xurasanê hatine. Erê. Belê. Em zêde em ez zêde dirêj dikim ez ji bîr dikim dîsa tu ew bike tu min vegerîne ser mijarê. Na na rica dikim. Tedî min jî derbarê wê de hinek min xwend bi wekî te got ev 1514 şerê Çaldiranê sefera Selîm heye heta Tebrîzê diçe ew der şerek di navbera Safewî û Osmaniya de hî derbarê desthilatdariya ser Kurdistanê de û paşê 1600 û tiştek kela Dimdimê heye û îca hin nivîskar dibêjin Safewiya xwestine bi tîrekê em dibên du kevoka bikuji him xwestine li wê derê ew Kurdên ku serî hildane yan jî xwestine desthilatdariyê li hember Safewiya rabine ew der şandine wê derê aliyê din de jî êrîşên Moxola û Ozbeka heye ser Xorasanê. Ango bi du awayî heye. Îca ev çûna wan havê ku te got berê jî hebûne lê çûna wan wekî em bêjin ceza li wan hatiye birîn bi zorê çûne yan jî bi dilxwaziyê xwe çûne. Yanî dema ku em behsa vê proseyê bikin ku Kurd çima çûne yan çawa çûne divê meseleyek em ji bîr nekin ku Kurdê Xorasanê ne sunnî ne. Yanî Kurdên Xorasanê niha şîî ne lê ev şîîbûn jî diyar e tiştekî nû ye. Yanî em di kontekstek dîrokî de em behs bikin Kurdên Xorasanê ji ber ku ne sunnî bûne yan jî nizanim belkî ne misilman bûne yan elewî bûne yan jî tiştek din bûne. Ji ber ku ez yan tiştek destê min de tune loma ez wisa behs dikim ez tam nizanim. Li gorî min dibe ku Kurdên Xorasanê xwe zêdetir nîzkî Sefeviyan didîtine ji ber ku ew şîî bûne. Bi vî awayî tiştek mirov dikare texmîn bike Kurdên Xorasanê xwe ber bi wan aliyan ve girtine ji ber ku xwe ji êrişên Osmaniyan dûr bikin paşê jî niha Sefeviyan bi çi niyetê yan jî bi çi awayî gotine yan li hev kirine bi Kurdan ve lê li vê derê zor tune. Yanî meseleya zorê mirov nikare bi zorê 50,000 malbat rake bibe li Xurasanê bi cîh bike. Yanî tiştek ji aqila dûr e yanî. Vêca diyar e lihevkirinek heye yan jî Sefeviyan gotiye li vê derê erdek heye, erdê Kurdan e li Xurasanê. Hûn werin wan deran û ji xwe re dikarin biparêzin jî yan jî li dijî Ozbekan yan jî Tataran li wê derê dîwarek werhasil hatiye çêkirin. Lê bi rastî di belgeyên dîrokî de em tam nizanin çawa li hev hatiye kirin, çawa ew çûne wê derê û ev mesele ye yanî. Lê mesele baweriyê li vê derê gelek girîng e yanî. Belê îca mesela bawer tedî ez wêya dipirsim û em dizanin destê me de gelek belge tune ne arşîv tune ne ku em xwe bispêrin lê em li dinêrin li bakurê Kurdistanê di nav Kurda de şîe tune ne. Ê ku Şîe hene Azerî ne, ew jî hêla Qersê ne ber bi Nexçiwan û Azerbaycanê ne û alî din ê sînor jî tune ne. Şîe, Şîe ku em dizanin Kurdê me yên Şîe hene lê li Kirmanşanê, li Îlamê hene, Kurdê me yên Feylî li Başûr hene lê li wan dera tune. Yek ji sedeman ew e ku ew hatine dûrxistin yan jî çûne ez nizanim lê tenê Elewiyên me li wê derê mane. Hawê ku te behsa wê kir ez ê werim ser wê yekê. Îca Ez dîsa dipirsim ji ber ku ji bo ku serê me de baş rûnê. Herem diyar e ku ew Kurd ji kê derê hatine. Ji Rewandûzê ne, ji Serhedê ne, hawê ku tu dibêjî ji ber ku navê eşîra wan de Çemîşgezek heye. Ez nizanim loma dipirsim. Erê, erê. Pir pir baş bû ku tu van agahiyan yanî tu baş dizanî bi rastî gelek spas. Zanî mesele li vê derê Ez dibêm beriya ku sinûrên dewlet-miletan wisa wisa hişk werin girêdan, ez dibêm wê çaxê mesela navbera miletan de jî ew qas yanî sinûrên hişk tune bûn. Heman tişt mirov dikare ji bo dîn û mezheban jî texmîn bike. Wê çaxê ew qas tişt hişk nebûye. Yanî mirov wisa xwe 100% pênase belkî ez nizam texmîn e. Mirov wisa xwe pênase nedikiriye. Lê Kurdên Xorasanê û ji ser devoka wan yan jî devoka ez mebesta min kurmancî ye di nava kurmancî de ne wek diyalekt. Kurmanciya me kurmanciya Xorasanê pir pir nêzîkî deverên Berfiratê û te behsa Çemîşkezekê kir ez ê vegerime ser Çemîşkezekê ji bîr nekim. Û herêmên Berfiratê û ew Kurdên ku ji navendê dûr in, yanî ew yên ku niha em Kurdistana mezin li ber çavan bigirin, bi sinûrê ew yên ku bi Tirkan re li sinûrekê ne, yanî aliyê Meletiyê nizanim heta. Mereş, Efrîn heta wê derê ez bawer Ji Efrînê bigire wê xetê heta diçe Azerbaycanê û Kurdên Berfiratê bi giştî piraniya wan Kurdan ne Şafiî ne. û yan Henefî ne yan Elewî ne yan jî li aliyê Azerbaycanê Şîî ne. Diyar e ev Kurd ya û Kurdê Xorasanê jî Şîî ne û devoka van herêmên ku min bi nav kir jî gelek nîzkî hev e. Diyar e ev hevjiyanek gelek bi salan yanî ev herêm hemû bi hev re bûne bi awayekî û ev meseleya ku em bêjin dîn û mezheba wan jî ne Şafiî ye, nîşanek e ku bi eslê xwe dibe ku ev Elewî bûne yan jî Êzidî bûne ez nizanim. Paşê her her grûpek ji vina li gorî welatê ku tê de jiyaye yan li herêma ku tê de jiyaye li gorî wê derê êdî yan bûne Şîî yan bûne mesela em bêjin Kurdên Anatoliyê aniha bûne Henefî. Yanî ev ev hemû nîşan in yan jî yên Azerbaycanê Şîî ne. Vêca mirov dikare wisa bêje ku ev hevjiyana û meseleya zimanî û meseleya mezhebî hemû bi hev re têkildar in. Dawiya dawiyê mirov dikare texmîn bike ku Kurdê Xorasanê jî ji van herêmên Berfiratê ber bi aliyê min got Meletiya, Semsûr û van deran ve. Çûne. Heta aliyê Bazarçixê mesela wê demê beriya çend salan carekê erdhejek çêbû, zilzile çêbûbû. Belê. Li wê demê dema ku wan xeber dida, wan malbatan xeber dida, jinên wisa ew yên ku ziyan dîtibûn behsa jiyana xwe dikirin, reportaj min dîtin. Yanî wek ku dapîra min xeber dide, ew qas devoka wan, ew deng û awa û awaza dengê wan, ew intonation ew qas nîzik bû ku min digot belkî dapîra min e wisa xeber dide, ew qas Ew devok nîzikê hev in. Belê û hawê ku te got hedî berê sînor, sînorên em nabêjin transparent lê çûn û hatin hebûn, hin kes ji bo diçûn zozana, hin aliyê din, hin kin diçûn, hin diman. Hawê ku te got fonetîka ku min bihîstiye kurdên Xorasanê cara ewilî min bihîst min got qey kurdekî ji Depê ye, ji Qereqoçanê ye. Bi min wisa hat lê paşê min dît hawê ku tu dibêjî gelek kes jî wisa dibêjin fonetîk Bi gelemperî ez bêjim bi min wekî Kurdê Serhedê yan jî wekî Kurdên Serhedê û Erêwanê ango ji Bîngol û ez bêjim Xarpêtê berjortir wekî devokekî wê êya wan bi min wisa tê çîkirin. Îca ez ê werim ser mesela ol. Hawê ku te got piraniya Kurdan ku bisilman in Şafiî ne û hin pispor hene dibêjin Kurdên ku Henîfî ne Dibe ku paşê bi destê Tirka hatibin misilmankirin û bûne Henîfî. Yanî ji berê de ger Kurd misilman bûne wê Şafî bûne. Tiştekî wisa dibêjin. Hawê ku te got ew yanî Kurdên ku hin paşê bûne misilman berê ya wê Elewî bûne yan Êzîdî bûne yan dînekî din. Îca di nav Kurdên Xoresanê de ku me got piraniya wan yanî ew şîe ne lê şîebûn. Bi rastî ji berê de bûn yan jî paşê hawê ku te got elewî bûn paşê bûne yan paşê çûne wê derê te dî li cem me jî heyî ê ku dînê wan yek bi qîz didin hevdu distînin bawekê paşê him ziman dibi yek him jî baweriya wan ola wan dibi yek ev yek heye gelo sedem ew e? Yani ev e meseleya bi rastî meseleya dîn û mezhebê li Xurasanê belkî tiştek nû be. Yani Ez bêm gelek Kurdên Xurasanê yanî piraniya me em li gundan bûn. Helbet ez behsa heta beriya 50 salan dikim yanî. Niha her tişt hatiye guhertin yanî dinya bi giştî hatiye guhertin ne tenê Xurasan. Lê piraniya Kurdên Xurasanê li herêmên gundan û li herêmên çiyayî bi cih bûbûn li wê derê. Û aliyê dînî û mezhebî jî ew qas hişkbûna dînî û mezhebî li wê derê tune. Yanî ew rengê misilmanbûnê jî rengekî pir cuda ye. Mesela misilmanbûna yanî şîebûna Kurdên Xurasanê ne wek şîebûna Farsan yan Tirkan e li wê herêmê. Loma jî mirov dikare texmîn bike ku ev tiştekî nû ye. Yanî meseleya mezhebî bi giştî di nav Kurdan de zêde cidî nîne yanî meseleya ayînî li wê derê. Belê. Nizam bersiva pirsa te ev bû yanî Erê ez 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 fehm dikim ez bawer dikim aliyên çiyayî bêhtir wisa ne li her derê jî yani li cem me jî aliyên çiyayî tu dibînî jin bêhtir pêş de ne tu ber bi deştê ve tê Bandora dîn li ser jina bêhtir tê dîtin. Ango ciyên çiyayî di vî warî de ez bawer dikim bawayekî din dijîn dînê xwe. Îca hêla zimanî de min bihîst xwend behsa du eşîre dihat kirin ku lekî dipeyivin. Lê niha tu dibêjî ew bûne kurmanc rast e? Belê ew tiştê ku tu dibêjî rast e. Ew zanî ew koça Xurasanê êdî em behsa 500 salan bikin. Her Piştî wê jî hebûye. Yanî piştî wê jî heta serdema Nadir Şahê Efşar jî yanî Nadir Şahê Efşar bi xwe jî ji Kurdê Xorasanê ew ji wê herêmê ye. Îca piştî wê diyar e ji aliyê Kirmanşanê ji aliyê Îlamê hinek eşîr hanîne. Em ev dîroka wê ez tam yanî bi rastî ew tişt ew tinin belge tinin. Lê li wê derê hinek lek yan jî lor heta hene li derdora Kelatê. Di nav xwe de bi zimanê xwe xeber didin lê zimanê derve kurmancî ye. Heta ku ez yanî ez dizanim niha helbet niha asîmîlasyon çêbûye her kes xwe bi farsî ve digire wek ku li Bakur her kes hewl dide xwe tirkî tirkîze bike. Li wir jî ev prose dest pê kiriye. Lê ew tişt balkêş bû ku ew eşîrên ku tu dibêjî di nav xwe de hîn jî gelek malbat di nav xwe de bi zimanê xwe xeber didin em bêjin lekî yan jî lorî xeber didin lê li derve kurmancî xeber didin. Erê ew tişt balkêş e ji ber ku li Bakur jî li Bakurê Kurdistanê ez behsa Anatoliya Navîn nakim lê li Bakurê Kurdistanê hîna hin şêxbizinî hene nav mala xwe de şêxbizinkî dipeyvin lê li derodoa xwe re bi kurmancî dipeyvin bi rastî ew jî parastineke balkêş e ez ê ji wê derê bi derbazî parastina nasname bibim. Te dît em dibêjin Xoresan Ji berê de navê wî Kurdistan jî bi dora 2000 kîlometre dûr e û navbera wan de Fars hene, Azerî hene, neteweyên din hene, alî din ê Tirk in, Mongol in, Uzbek in. Ango li wê derê hatine dorpêçkirin û 400 500 sal in li wê derê dijîn û ziman û nasnama xwe hîna ji dest nedane. Û em dibînin heman tiştî li Bakur jî heye. Kurdên me yên Anatoliya Navîn hene ew jî bi sedan salan li wan dera dijîn lê dîsa jî kurdîtiya xwe Him zanin him jî lê xwedî derdikevin. Îca li cem Kurdên Xorasanê ev yek çawa ye? Çima hatiye parastin, çawa hatiye parastin û hîna xwedî lê derdiketinek jêr heye gelo? Erê. Yanî mijar zêde berfireh e. Em carina ez dixwazim tiştek bêjim û bi yanî mesele tev li hev dibin. Te behsa di pirsa berê de te behsa du eşîran kir. Belê. Eşîrên ku li wê derê hebûn ev du eşîrên gelek mezin navê Zeferanlû û Şadlû. Yanî Şadî û Zeferanî. Erê. Vêca diyar e dema ku Kurd ew ew koça mezin ku em hinekî behs dikin ji wê û beriya wê jî helbet gelek Kurd li wê derê hene ez û navê wê derê jî Kurdistan e ez ê behsa wê bikim ji bîr nekim ev mesele pir girîng e. Û ev çemîşkezek ku te got diyar e Ji Çemîşgezekê eşîrek gelek mezin ku xwe wek Çemîşgezekî bi nav dikirine hatine wê derê, hatine Xorasanê. Li wê derê êdî di çi kîjan proseyê de navê wan hatiye guhertin bûye Zeferanî yan jî Zeferanlû. Di esnadên ewan de belgeyên dewletî de êdî navê wan bûye Zeferanlû. Yên Şadî jî bûne Şadlû. Vêca li wê derê du. Du mîrektiyê Kurdan çêdibin, yek li Qoçanê, yek jî li Bojnordê û hêza wan ê siyasî jî hebû ji wê derê ji ber ku dema ku ew tên Xorasanê li dijî Tirkmenan, li dijî Tirkan, li dijî her kes ku li wê derê heye li dijî wan şer dikin û li wê herêmê serbixweyiyek nisbî ji bo Kurdan çêdibe. Yanî serbixwe ne, dewleta navendî, dewleta heta dewleta Qacaran jî heta wê demê jî yanî heta beriya belkî sedsalan filan Kurd serbixwe ne û bi dewleta navendî ve yanî ewa wan heye danûstandina wan heye lê her tiştê wan bi destê wan de ye û miletê din jî ku li wê derê hene ew jî bindestê Kurdan in yanî mesela eger Tirk hene eger Fars hene kesê din jî ew ji ber ku mîrek her her du Wekî mîrîtiyên li Bakurê Kurdistanê miletên din jî tabîyê wan in. Erê tiştê wan her tiştê wan yanî li wê derê otonomiyek hebûye kêm zêde. Ji ber vê yekê meseleya zimanê kurdî û kultura kurdî kulturek serdest e. Yanî kurdî heta ez behsa heta beriya sedsalan kurdî li wê derê serdest e. Miletê din hewl didin xwe fêrî kurdî bikin. Vêca ji ber vê yekê ew prestîja kurdî ne tiştekî yanî ne wek Bakur e ku milet xwe kêm bibîne yan jî zimanê xwe biçûk bihesibîne. Ev sedemek e ku mirov bi awayekî dîrokî dikare bêje çima kurdî yanî li wê derê maye hîn 2000 kîlometr dûr e ji Kurdistanê 500 600 sal em bêjin ew dûrbûn heye lê hîn ziman yanî xwe parastiye û li wê derê heye. Heta Got ev Pehlewî yanî navê Mêrik Reza Xan e dikin şahê Îranê wê demê beriya sedsalan. Ez texmînen dibêjim yanî em tam nizanim sedsal e 120 sal bû ew qas. Vêca wê demê êdî dewleta modern bi forma dewlet mileta modern li Îranê tê avakirin û hewl didin miletê din yanî bi awayekî yan jî Sinûrê wan teng dikin, bi her awayî dixwazin wan bihelînin di nav xwe de û Kurd jî dikevin ber ber pelên asîmîlasyonê û bi vî rengî êdî hewl didin, hewl didin û dibistanan çêdikin, tiştan qedexe dikin, koçeran tînin li cihekî ji wan re gundan çêdikin, dibê mafê we tune hûn êdî koçer dev ji koçertiyê berdin û bi vî rengî lê Paşê dibînin ku yanî hêza Kurdan heye yanî ne wisa ye ku hema gotin rûnin ew jî rûnin yan jî bêjin çekê xwe dayînin ew jî dayînin. Şer her tim hebûye. Heta paşê tên hinek îmtiyaza didin Kurdan. Radyoyek ji me re çêdikin li wê derê navê wê jî Radyo Kurmancî ye. Li Meşhedê yanî li gorî dîrokê dibêjin ew e. Yanî nû radyo hatiye Meşhedê li wê derê du saet bername çêdikin Rojê du saet, saetek kurmancî ye, saetek farsî ye. Piştî wê êdî êdî zêde dibe, beşa farsî zêde dikin. Heta niha jî beşa kurmancî heye lê şevê nîv saet e. Ew radyo hîn berdewam e. Belê. Vêca ew radyo bi xwe jî bû sedem ku kurd hinekî yanî xwe di radyoyê de bibînin, di medyayan de bibînin û ev hemû yek bi yek mirov li kêleka hev dayîne dibin sedem ku mirov bikare zimanê xwe bi awayekî bixwaze berdewam bike yan jî yanî xwe wenda neke bi temamî. Belê gelek balkêş e bi rastî hayam jê tune bû. Lê ango tu dibêjî xwendin, nivîsandin, dibistan farsî bi jî statuyeke yan jî naskirineke kurdî hebû wekî te got kêm nedihat dîtin û awayekî din destê wan de jî hêz jî hebûyî loma kurdbûna xwe jî parastine. Em werin ser mesela Çemîşgezekê. Ji ber ku hawê ku te jî got û em dibînin yani berî ku me navê Kurdên Xorasanê me bihîstibû li Bakur gelek kes digotin eslê me ji Xorasanê hatiye em niha bûne Kurd Lê em Elewî, em eslê xwe Tirkmen in, ji wê derê hatine û ev jî gotara fermî ya dewleta Tirk e. Yan hawê ku tu dibêjî Xorasan, bi rastî Xorasan di dîrokê de cihekî gelek meztir e û tê maneya wekî Asyaya Navîn de jî tê bikaranîn û dibê ew der ji xwe erdê Tirkan e, welatê Tirkan e, ê ku jê hatiye jî Tirk e. Mantiqekê wisa ye û gelek kes jî Bi awayekî yan pê xepiyane yan ji bo ku tişt bi wan neyê ev yek qebûl kirine. Bi rastî jî wisa heye. Te gava berê behsa çûnê kir lê hatin jî heye. Tu karî hinek behsa wê bike? Belê. Behsa Xorasanê mirov dema yanî dixwaze yanî behsa Xorasana îro bike meseleyek e, behsa Xorasana mezin bikî ku behsa behsek dîrokî ew tiştek din e lê bi rastî li wê derê Tirk pir hindik in. Yanî Em behsa Tirkan bikin, behsa Asya Navîn bikin. Asya Navîn cihê ku Tirk lê dijîn ji wê derê dûr e. Wan gelek caran êriş kiriye Xurasanê lê li wê derê yanî bi giştî mesela li Efxanistanê em bêjin ku beşek ji Xurasanê dikeve nava sinûrên Efxanistana îro, Tacikistan û nizanim ew ev ev herêm piranî li wê derê Tirk tinin yanî niha jî tinin ha. Vêca em behsa Xurasana îro jî bikin li wê derê hinek eşîrê Tirkan jî hene. Lê Tirkiya wan helbet ne wek Tirkiya yanî wek gelek ew ne asîmîle bûne. Tirkiya wan naşibe Tirkiya Azerî jî yanî bawekî cuda ye. Vêca ew hatin çûn ku bawekî îdeolojîk behs tê kirin ku ew der welatê Tirkan e û nizam hinek hatine û ji wê derê filan. Ev bi rastî tiştek îdeolojîk e. Ez bawer nakim tu çavkaniyek wisa xurt hebe ku mirov behsa van tiştan bike ji ber ku Bê bingeh e. Yanî tu çawa çawa dikarî behsa Xorasanê bikî û nebêjî Kurdistan. Yanî behsa li wê derê herêmek e ku di çavkaniyên Rûsan de piranî çavkaniyê Rûsan heta çavkaniyên Ewropiyan ku wek gerok çûne geriyane li wê derê behsa Kurdistana Xorasanê dikin. Yanî mesele gelek berfireh û mezin û berçav e. Yanî mesele James nizan çi bû navê mêrik min nav ji bîr kiriye niha. Belê. 1825 diçe yanî diçe Meşhedê. Meşhed navenda Xorasana mezin ku tirba Îmam Reza jî li wê derê ew şîî gelek jê hez dikin belkî tu zanî. Li wê derê diçe li karwanserayek dimîne û di rojnivîskê xwe de dibêje Ez ê sibe herim Kurdistanê. Dema ku min pirtûk dixwend, navê pirtûkê ev e, Gera ber bi Xurasanê heta Efxanistanê pirtûkek wisa ye. Narrative nizanim The Journey into Xurasan yani tiştek wisa heye. Vêca li Karwanserayê yani min dixwend ez dixwazim bibînim ku ka mêrik çi dike niha. Û dibêje ez ê sibê herim Kurdistanê. Min texmîn nedikir ji ber ku min bi xwe jî ew qas tişt nizanîbû ku li wê derê yanî ev mesela dîrokî navê wê derê çi ye, Kurdistan çi ye filan. Dibê ez sibe diçim Kurdistanê lê sibe diyar e diçe Kurdistana Xurasanê. Îca behsa eşîrê Kurdan dike. Dibê ez gihîştime Çinaranê li wê derê ew hebû serok eşîr hebû nizam çi filan hebû. Û gel wekî din jî ne tenê ev pirtûk, gelek pirtûkên Rûsan û arşîvê wan hene niha me bi dest xistine. Li wê derê herêm nav Kurdistan e, Kurdistana Xurasanê ye û hêza Kurdan heye li wê derê. Ev e mesele. Vêca niha dema ku em behsa koçekê bikin ku hinek Kurd dîsa carek din vegeriyane, Ev jî ev jî mirov dikare texmîn bike hinek belkî li wê derê belkî hinek eşîr biryar didin dibêjin em nikarin bimînin yan jî ew der ne cihê me ye û em vedigerin yanî lê bi rastî dîsa jî ez dibêjim çavkaniyên yanî berçav ku mirov li ser konkret xeber bide yên wan jî tune ew kesên ku dibêjin em vegeriyane jî çavkaniyê wan jî tunin lê tişta ku Dewletên derdorê dibêjin, dewleta Tirk dibêje tiştek bê bingeh e, îdeolojîk e. Ez bawer nakim li wê derê tiştek wisa hebe yanî. Ji ber ku piraniya herêmê bi destê Kurd yanî hîn jî destê Kurdan de ye. Erê gelek lêkolînvan jî haweyê ku te got dibêjin eger veger çûbe jî ev ne ku nû hatine vegeriyane ser axa xwe yanî çûne yan jî hatine. Îca em li civaka Îranê binerin. Civaka Îranê çiqa Kurdên Xoresanê nas dike. Ez zanim Îraniyên ku ez nas dikim ango Fars Kurda nas dikin ji hêla ji Urmiye bigire heta Sine û Kirmanşan û Kurda nas dikin cihê wan zanin heta di nav xwe de gotinek wan heye Kurd merdin camerdin niza çi di nav xwe de jî xweş jî dikin lê aliyê din ê Kurdên Xoresanê çiqas tên naskirin. Dema min dixwend ez beriya vê hevpeyvînê min dît Dirêjtirîn romana farsî ku li Îranê hatiye nivîsandin li ser Kurdên Xorasanê ye. Îca civaka Îranê Kurda çiqa li Xorasanê nas dike, qebûl dike. Belê, yanî em em behsa pêşiya Xorasana ku aniha heye bikin, li wê derê Kultura Kurdan min got serdest e. Mesela dema ku Tirkek bixwaze rabe govendê bigire, dibê em em rabin Kurdî bilîzin, yanî bireqsin. Yan jî mesela sporê me hene wek dibêjin zoran, soran dibêjin zoran em belkî hûn dibêjin goreş, nizanim çi. Erê. Sporên ku li wê derê hene hemû navê wan kurdî ye. Heta di belgeyên dewletê de jî navê wan kurdî ye. Yanî ev dibin goleşa kurdî mesela. Navê wî çoxe ye, tiştê ku li xwe dikin. Û wekî din min got wek reqs, wek muzîka Xurasanê. Muzîka Xurasanê bi navê Kurdan yanî bi rastî jî tên naskirin. Li wê herêmê bi vî rengî Kurd baş tên naskirin lê di konteksta giştî ya Îranê de Kurdên Xurasanê ji ber ku dewlet nabêje hûn Kurd in, dewlet dibê hûn Kurmanc in. Ca bi vî bi vî rengî ew parçebûnek li wê derê çêdibe û sedema wê jî heye. Yanî ji aliyê zimanî ve ji aliyê em bêjin diyalektê ve rast e em kurmanc in û aliyê din soran in yan jî em bêjin lek in yan jî hewramî yan jî çi li aliyê din hene li Kurdistanê ez bêjim li Rojhilatê Kurdistanê. Ji ber vê yekê dema ku li Îranê meselen bi giştî behsa Kurdan dikin me wek beşek din dihesibînin. Yanî piranî heta haya gelek kesan jî li herêmên din ji Kurdên Xurasanê tune bû. Van salan helbet gelek tişt hatine guhertin. Lê di edebiyatê de te behsa edebiyatê kir kesekî bi navê Mehmûd Mehmûdê Dewletabadî Ev roman, romana Kilîderê çîroka jiyana Kelmîşiyan, eşîra Kelmîşiyan ew kiriye, kiriye roman û yanî ne çîrok e, rastiyek e, bûyerek rastî ye ku li dijî dewletê serhildanek çêdibe û Gulmemed jî yanî yanî serokê eşîrê ye wê demê û ev şer diqewime, dawiya dawiyê wan digirin û çi bela tê serê wan, ev bûye yanî çîroka romanê. Belê. Lê bi giştî li Îranê meseleya niha kurdbûnê û kurmancî kurmancbûnê meseleyeke ku dewlet jî tam destê xwe li ser daniye û vê bi kar tîne. Lê erê wisa ye. Belê. Gava berê te behsa wê kir te got di belgeyên hin dîrokî de jî ew der wekî Kurdistana Xorasan yan jî Xorasana Kurdistanê derbas dibe. Îca li cem xelkê Kurdên me yên wê derê. Tedî Kurd hene li Sovyetên berê em dibînin ev 100 sal in li wan dera dijîn lê dibêjin em surgin in, em nefî kirine lê mala me yan jî cihê ku em jê hatine Kurdistan e. Yani dibêje em li vê derê ne, li Kazaxistanê ne, li Qirgizistanê ne, li welatên din in, li welatê me Kurdistan e ku em jê hatine. Îca pirsa min jî ew e, ji bo Kurdên Xoresanê, tedî ji bo wan gelek demekî dirêjtir e, ew xwe wekî li mala xwe hîs dikin, yan dibêjin em ji Kurdistanê hatine, ew der welatê me yî, yan Xoresan welatê me yî, çi dibêjin? Belê. Celîlê Celîl yanî pirtûkek li ser Xorasanê û Celîl Celîl û Gulî Gulê Şadkam. Wan bi hev re pirtûkek li ser helbestên Xorasanê ew kirin yanî nivîsîn kom kirin ev hinek ew hene helbestên Xorasanê hin navê wan sêxiştî ne. Yanî ji sê malikan pêk tên her helbestek. Vêca li wê derê destpêkê de Celîlê Celîl dibêje Xurasan diyasporaya herî mezin ya Kurdan e. Lê bi rastî dema mirov behsa diyasporayê bike yanî ev der ne welatê te ye. Yanî tu dibêjî diyaspora lê diyaspora ciheke tu wek mêvan tê mesela li tu werê Ewropayê li vê derê Kurd mesela li vir dikarê behsa diyasporayê bikî. Lê dema li Xurasanê dinêrî Xurasan bi awayek dîrokî navê wê Kurdistan e. Û bi awayekî dîrokî Kurd li wê derê her hebûne û her jiyane û li wê derê li ser wek helbestvanek heye divê li ser her kevrek li bin her darek xwîna ciwanên Kurd li wê derê hatiye rijandin ev der welatê Kurdan e. Loma jî piraniya Kurdan anha ku bi hebûna Kurdistanê hesiyane dizanin Kurdistan welateke çi heye çi tune lê Xurasan jî her çend dûr be Parçeyeke yanî parçeyeke ji ji axa Kurdistanê ye yanî ew der ne ne dûr e. Yanî bi awayekî em bêjin cografî dûr e lê bi awayekî rehî û menewî ew der Kurdistan e. Erê ango xwe wekî xwediyê wê axê dihesibînin, dibêjin em xwediyê wê axê ne û îcar lê te got haya wan ji Kurdistan heye û deverên din ên Kurdistan heye. Ê me jî wisa bû. Heta salên nodî pir haya me ji hevdu tune bû. Paşê Televizyonên Kurdî derket, mehware, satellite derket û niha bi riya medyayên civakî em her roj dibînin ango tiştekî li Kirmanşan diqewime em li Diyarbekir dibînin, tiştekî li Diyarbekir diqewime em li Qamişlo dibihîzin. Haya her kesî niha ji her kesî heye. Îca Kurdên Xorasanê çiqas parçeyên din ên Kurdistanê dişopînin, hevdiliyekî wan, xemxuriyekî wan çiqas heye ango xwe çawa bi wan re pênase dikin û nêzîkbûna wan hevdiliya wan çawa ye? Belê ez ez bawer im beriya çend salan beriya ku teknolojî çêbibe, em bêjin satellite çêbibin, înternet çêbibin ev haydarbûn pir hindik bû. Mesela me zanîbû Kurd hene lê me me texmîn nedikir ku Kurdistan çend parçe ne wisa û ew meseleya Kurdî ew qes agahî tune bûn bi giştî li Xorasanê ji ber ku yanî rêjeya xwendinê jî li wê derê ji em. bi Kurdistanê re muqayese bikin hindiktir bû. Bi mebesta min Rojhilatê Kurdistanê ye. Vêca û li wê derê meseleyên siyasî jî tune in. Yanî tu binêre Kurdên Xurasanê Şîî ne problemek wan ê cidî bi dewletê re em bêjim ji aliyê mezhebî ve tune. Ji aliyê zimanî ve jî ew dizanin kurmanc in. Zimanê wan jî em bêjin radyoyek heye û ev radyo jî 24 saet behsa yanî şerê Îranê û Iraqê hebû mesela ez zarok bûm ez behsa xwe bikim. Yanî şerê Îran û Iraqê hebû û şevê saetek radyo heye radyo jî behsa vê yekê dike ku Kurdên Sunnî û diçin bi Sedam re mesela nizanim çi dikin hevkariyê dikin li dijî dewletê û ciwanê me dikujin mesela wek mînak ew propaganda wisa bû ku Kurdên Xurasanê belkî ne mezhebî jî bin lê dîsa dawiya dawiyê tu dizanî ku her roj her şev di serê te de dixwînin dibêjin ev Kurd serê xelkê nizam filan dikin çi dikin hûn kurmanc in ew jî Kurd in ew filan e tiştek wisa heye lê piştî ku êdî Înternet û teknolojî çêbû ku agahî û melûmat belav bû, wisa her kes dikare xwe bigihîne tiştan. Gelek tişt hatin guhertin. Yanî li Xurasanê niha ji aliyê zimanî ve gelek kes hewl didin zimanê xwe bi awayekî zindî bihêlin, fêr bibin, xwendin û nivîsînê û meseleya dîroka Kurdistanê dizanin û gelek çavkanî hene yanî. Niha naskirin gelek zêde bûye. Lê helbet ku mesele em bêjin Şerek li Rojava çêdibe. Kurdê Xurasanê dizanin ku li wê derê niha çi heye. Yanî hewl didin ew hevdilî, ew yekgirtin yan li ba wan jî, li ba me jî çêbûye. Ez ez niha dûr im lê ez li wir im yanî. Îca ez ez wisa bêjim ku meseleyên her meseleyê ku li Kurdistanê jî biqewime bi awayekî biçûk yan mezin ferq nake li ser me jî bandorek mezin çêdibe. Wek em em dawiya dawiyê mafek zimanî hûn bistînin ew ê xêra we bigihîje me. Em bêjin azadiyek li wê derê hebe. Bi her awayî Kurdê Xurasanê vê meseleyê baş dizanin û haydar in û niha jî yanî dizanin Kurdistan li ku ye û çi dike yanî. Belê ewqas çend hezar kîlometre be jî dîsa jî em ji hev in û em ji bo hevdû dilê me disoje û em qenciya hevdû dixwazin û niha kurmanciya ku tu dipeyive ez nizanim çiqas ji kurmanciya ku tu li malê bi diya xwe re dipeyive cihê ye. Belkî tu hinek bi me xatirxwestinek ez ê ji te bixwazim lê dixwazî bi Zimanê xwe yan jî bi kurmanciya xwe tu bêje ku bi da ew jî bikeve goye guhdarê me kurmancên me yên li Xorasanê çawa dipeyivin kerem ke. Belê. Yani le le cem me em nayêjin peyvîn ya axaftin çi em êjin gepkirin. Gepkirina me pir ferq nake eger mesela kesek ez bêjim kesek gundî Here Xurasanê lewendê le cem diya me rûne hev re gep kine hev re çayek vexwin, zanin ku ji hev pir rind fam dekin. Yani famkirina me pir rind e. Lê ev kelemên nû ku teze çêbûne mesela nûçe nizanim tiştê ku nû hatine ji teknolojiyê hatine ketine nav zimanê me. Ew li cem diya min jî tune ne lo. Eger li cem diya te tune win le cem diya min jî tune. Vêca ew ew ê diya min û diya te eger bên rûnin kurdî û farsî em ji nav vina verxinin ew ê ba rind ji hev fam bikin. Va jî gepkirina min î axirî. Baş e. Gelek spas. Cirkî şerê Îranê dest pê kir me got Kurdên Îranê careke din ketin rojeva cîhanê lê ji Kurdistanê Rojhilat cihêtir em dibînin hejmareke gelek mezin dora du sê milyon behsa wî tê kirin. Kurd li Xorasanê li ser sînora Tirkmenistanê dijîn ku piştî çend sed salan hîna jî li nasnama xwe xwedî derdikevin. Em jî bi Mehdî Cafer Zade re li ser Kurdên Xorasanê him hinek dîrok, him hinek çand û him jî li ser rewşa wan a civakî peyivîn. Kekê Mehdî gelek spas, mala te ava. Gelek spas, mala we jî ava. Ez kêfxweş bûm ku ev derfet çêbû em carek din behsa Xorasanê bikin. Mala we ava.